Ev dem û her çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal, dayikên hêja. Bê guman we bêriya me kiriye, her wiha me jî bêriya we kiriye. Îro dîs dubare wê bara bi xelekek nû ji bernama Jiyana Dayikê em hatine gundê Xasê. Bê derbasî mala dayikekê bin bi hev re wê nas bikin, jiyana wê çi kiriye, çi nekiriye. Em derbas dibin wê bi hev re nas bikin. Guhdar û bînerên me ji xwe me hatin li kêleka dayika xwe rûniştin, niha em navê wê nas bikin. Ew bi xwe ji gundê Xasê yana kengî zewicî, çi kar kirî, çi kar nekirî, her wiha wek em dizanin dema hazirkirina mûnetê jî gelo mûneta xwe çi çêkiriye yan jî berî niha çêkiribe an jî vê sala hanê hiştî ku sala bê çêbike, destpêkê em navê nas bikin. Dema te xweş bû yadê? A te xweştir. Tu çawa yî, siheta te çawa ye? Xwedê te bistirînê û wela baş elhemdulillah siheta me. Gelekî spas. Ya dê navê te nas bikin. Hemîda Dawid. Tu ji kû derê yî? Ez ji Rihanê me û bi li Xasê zewicî me. Tu keça kê tê naskirin? Qîza Hecî Îso. Ji gundê Rihanê lê tu li Xasê zewicî. Tu çawa ji wî gundê hanê hat vî gundî? Yanî zewacek çawa bû? Lawê xalê min bû û me berdêlî da hevdû şixulê berê. Û ez zewicîm li vê de. Yanî birê te xwe wî ji xwe re anî? Erê. Ji xwe re anî. We hevdû nas dikir? Çawa? Me hevdû nas dikir. Bi dilê te bû? Erê. Kêfa we ji hev re dihat? Wala dihat cem me digot tu nakim û birê ber birê man min digot ez Ez nizanim heya nisîb çêbû û Xwedê nisîb kir. Yanî berê peyva însên pîrekê tune nebû. Bigota ez ê filan kes bikim ez viya nakim viya na. Xelas ehlê me muwafiq bû em jî muwafiq bûn. Ê besê te baş bû jalîkî ne? Yanî hem ehlê te bû. Rast dipeyvtin û bes kêfa we ji hev re dihat. Erê erê ehlê min bûn wexta nebe ehlê min baya jî qey min nedidan. Erê wexta tu zewicî emrê te çi qey zewicî? Emrê min 22 sal. Baş bû ne ne gelkî biçûk bû. Na. Çi eceb zemanê berê wan biçûkanî dizewicandin. Yanî 13 salî 14 salî bû. Na welleh emrê min 22 sal. Di vê dera de çi qeysî baş bû ku emrê te 22 sal dizewicî yanî te heyat bêtir fêm dikir, zarokê te çêbana yanî tu mezin î tu însanek weî bû. Erê çawa wexta ez zewicîm ez tev malê bûm yanî ez di veqetê meqetê nedifikirîm yanî ne weke ana ana bêtir yanî mere mezin dibî bêtir eleqetê mere pir dibî mere zanibi peyv xweşik cem adî bû. Piştî ez veqetiyam toqa yanî zarokê min ketin stûyê min, min ji xwe re kar dikir û ez û zilamê xwe û yanî me got em ji xwe re malekê çêkin. Heyata te wî gundê hanê xweş bû ya li vir? Ji barî heyata qîzanî xweş e, na bes vê de xweştir e. Wê de du sê çar malê wan in xerabe ne malê wan e. Li vê dira cîranê te pir in. Li vê de yanî ehlê min ev jî giş ehlê min in. Bes wê de yanî ehle mala bavê min û du sê birê min bûn. Nav erdê xwe de ava kiribûn kesek tune bû. Niha hîn mala bavê te li wir in ya çûne? Hinek li beled in û hinek jî li gund in. Erê. Tu bêtir heyata xwe yê qîzanî diecibînî ya a zewacê? Yanî a qîzanî mesûliyetî gelek tune yê. Bes wexta me re dizewicin gelek mesûliyetî bileks me re dixwazin me re ana em nizanin mesel zarokê me mala me em bûn misteqil yanî wexta qîzanî tiştek ser bala me re tune yê. Bes piştî me re dizewicê me re îja zarokê xwe û terbiya wan dê difikirê û me re di mala xwe difikir ka ev zarok çilo em wan xwendin bidin em ji wan misteqbelekî çêkin yanî ferq heye. Erê rast e. Ez vê pirsim ya dê wexta tu li mala bavê xwe bû te kar kir, kar nekir, heger karê çolê ê malê ba. Ça ê malê min dikir û ê çolê tune bû, çol cem me tune bû. Çend kulek du sê bizin bûn ji min birê min diçûn qîmîş min nedikirin, min nedikir. Çend biranê te û xwişkê te hene? Heft birê min ji camê û sê xweyê du xweyê min ji camê û ez sê. Û ê jin bavê pênc bira û çar keçik. Maşallah. Bavê te pir kiribû. Erê kiribû eşîrek. Xwezî nebûye çaxê. Xwezî nebûye çaxê. Ji bo wilo ew gund hûn tenê tê de ne. Erê. Herêk Maşallah ji we gundek derdikeve. Erê bû. Tiltemirana malê wan hene li serê kaniyê bûn. Li Dirbêsiyê li gunda pir in pir in. Eşîrek in zarok zarokê wan yanî. Xwedê we ji hev re bihêlî inşallah û hîn bêtir mestir bibe. Xwedê te bistirînê. Sax be. Ya dê zarokê te çend heb hene? Pênc lawkê min û sê keçikê min in. Xwedê wan ji te re bihêlî. Giş li dora te li kû derê ne? Wela giş cem min in. Giş li cem te ne. Îja ê veqetiyanê Sê veqetiyan di du cem in. Û keçikê te jî li dora te ne? Keçik jî yek li Hesekê yî û yek jî Cemala bavê min ê û yek jî li Berkevirê yî. Bes nêzîkî te ne yanî ne li dûr in. Min in eh. Erê. Bêhna te bi keçikê te vedibine? Çilo. Gezwana ana vana hatine ez bêm qey dinya giş li dora min e. Wilo dibêjin yanî keçik hevala ca xwe ye û ca wê jî bêhnayê pê fere. Ê min gelkî ji lawa yanî çima ji lawa hez dikim û keçika jî ez hez dikim gelkî bes lawik gelekî bi a min dikên û xatirê min naşikînin. Lawik ya keçik? Na lawik ji min re tem ez tişna ji wan re dibêm ev xelet e bi a ca xwe bikin dibê mama ne şixulê te yê lê em bes lawik na lawik bêtir. Yadê em wekî dinê ji te nas bikin, piştî tu zewicî te çi kar kir, piştî tu veqetiya zehmet bû ne zehmet bû? Çawa ne zehmet bû, nanê min tune bû. Îja min ji xwe re wek ê got baz da ji xwe re zarokê xwe bieyşînim û zilamê min. Belê çawa te çi rengî te bi alî wan dikir? Ka diçûn pûş ka difirotin. Kulek bi xwe dî dikirin ji xwe nehde kulek penêr çêdikir me difirot yanî karê we rê. Yanî dayîk wilo ye hingî zarokê xwe hez dike û ji mala xwe hez dike her tiştî dike ne? Dayîk dibi cisir ji zaroka rê Lazim zarokê wê ser wê derbas bi. Ê min werê fêhm dikim. Belê. Te got çû pûş te penêr çêdikir. Ere ji min re qala wan roja bik. Min penêr çêdikir min dew dikila. Me kulek dîdotîn ev karê berê ev bû. Belê. Wekî din te kar nêdinê mesela te dî ana em pê dizanin wexta çêkirina herrî û kelpîç û vana te kir. Me va xaniya giş min çêkir. Erê wele min seyan me heriya wê dikir û û me me çê dikir ji war. Xalê me alî te dikir? Erê wele alî bes diçû medresê istazê medresê bû li min ve nedihewiya. Bes wî jî alî min dikir wexta karê giran ba dikir. Heyata te û xalê min bi hevdûr çawa bû? Heyata me xweş bû. Yanî wexta feqîr bûn em ez min xwe mal dikerahan min digot çima em werê wedeyê min tabanê û çima ez di vî halî dî. Bes piştî zarokê min li min gihan mezin bûn ez mirtah bûm. Ya dê niha te mûnet çêkirî yan pê dizan wextê hazirkirina mûnet ji penêr, mireba. Mireba min çênek mireba ca hece me heye û penêr min çêkirî û mihemera çêkirî hîn mekdûs maye heya ez vegerim. Mekdûs çawa çêdibe tê ji me re bêj? Yanî terîqeta te çawa ye? Hin herêk û bi şiklekî çêdikin. Ez dikelînim, hevkî ditirsînim wan û datînim ser sifriyê wan birîn dikim û hine xwê dixim wan bê mane û ez dixim nav kîskî hesîr bi tedî ew tişkî tenik û biloka datînim ser di ro av jê derê û ji ez gwîza dişkînim û sîra û ez dixîm û mihemera eh evana ez dixîm. Yanî mekdûsê ti sê di roja sê roja dihêle di bin yanî wilo tiştekî giran di. Ez giran li ser bi ji bo ava wî here tedî ava wî ava xwe mere bi xwe wan çê dikê. Her hinek ku bi şiklekî çê dikin mekdûs. Mesela hinekî hene mekdû mekdûsê xwe bi wek te got gwîza çê dikin. Hinek fisteq in, hinek mihemera tenê ne. Ti kîjanê bêtir diecibîne? Gwîz. Gwîz xweştir e. Erê çawa? Zeyta wê ti çi dixwî? Zeyta adî a birbiriya. A me a zeyta zeytûna tirş dike. Tirş dike. Ha. Hinek hene a adî û a zeytûna tev hev dikin û berasa. Ê morî. Te mihemera ji xwe re çêkiriye? Eh. Te li malê çêkir ya tu ca hestîne? Me li malê çêkir. Me kîsek anî û me çêkir. Kê alî te kir? Ne min çêkir. Lawê min hatibû îcaze û bûkê min ji hev dû xistin raxistin û wî ji wan girand û wan jî xist mekînê û xelas kir. Di saeta wan xweş. Te xweştir. Hepkî te rehet kirine ne? Gelekî min rehet kirine. Nema Bûkê te jî li cim te ne? Eh, giş li dora min yek tenê li beledê. Elhamdulillah vana giş ê min e. Va qîza birê min ew jî bûkê min û qîzê min. Xwedê inşallah we ji hev re bihêle. Xwedê ji te razî bê, Xwedê te bistirîne. Yadê te tiştekî din ji me re bêje silavek te ji bona hineka hebe dirya em bêjin dirbê CFM tu bişînî kerem. Me dika te ji te re bêje. Giş li cem min in û ez cem wan im. Ez ji kêr bişînim ê ji min re şîne jê naşînim. Spasiya te dikin saeta te xweş. Sax Xwedê we bistirînî û ahle û sahlen ser çavê. Gelekî spas. Sağ ol. Bînerên me ji xwe bi hev re me li jiyana dayika xwe guhdarî kir. Rastî gotinên pir xweş me ranî ser ziman. Spasiya wê dikin li ser vê rûkeniya wê, li ser vî dilê wê nîfereyê ku her wiha me pêşwazî kir û peşdarbûneke vî rengê xweş bi me re derbas kir. Em jî spasiya we dikin ku ta vê kêliya hanê we li me temaşe dikir. Hûn her şad bin.